Ona Kurdistan'ı dest bi kar bun. Dibin koordinasyona rejime Cumhuriyeti İran'ı da Supay Irak'ı Heşt-i Şabi bi çekin devlete yekbuyi Amerika u li ber çavê hevpeymana navnetevi eriş kirin ser navçeyên Kurdistanê bi taybetî Kerkûkê û yên ku li Nakokê li ser wan heye. Guman têda nîne hêzên hanê ji xemseriya koalisyonên navnetevî û xalên lawazên navxweyiya Kurdistana Başûr jî îstîfade kirin û her wisa devleta Tirkiye jî alîkariya wan kir ji bo ona civecîkirina planên hanê ya kirêt. Partiya Sosyalîst a Kurdistan bang li serokatiya siyasiya Herêmê Kurdistanê dike û jê dixwaze ku xalên navxweyiya lawazê xurttir bikin û hewlên xwe bana yekxistina hêzên pêşmerge dezgehên devletî çirtir bikin. PSK bi tundî êrişa Supay Iraqê Heşt-i Şabî û koordinatörê wan rejima İranê û devletê Tirkiye protesto dike. Divê ji bîra devletên İran û Tirkiye neçe ku tevgera azadî û serbestiya Kurdistanê bi taybetî Kurdistana Başûr bi tank û top û bi bombet têk naçe. Devletên hanê divê bizanin vîna polayiya gelên Kurdistana Başûrê bi tundî û tîjî naşket. PSK her wisa daxwaz ji hevpeymana navnetewî devletên Rojava û Rusya dike dengê xwe li hemberî êrişên hanê bilind bikin û nahêlin ku Supay Iraq û Heşt-i Şabî bi çekên wan êrişê Herêmê Kurdistanê bike û ji bona çareserkirina pirsgirêka hanê hewl bidin û alîkariya xwe li Kurdistana Başûrê zêdetir bikin. Partiya Sosyalîst a Kurdistan pêşwaziyek